Êvarên me Êvarên me bi bayê xulmaşiyê re hûrdemên bi keser oxir dikin û dil payîzeke mest e. Hêviyên me bi giriyekî zivistanî xwe dipêçin. Şev jî hêlana hebûnê dihejîne. Li çola beybaneke dûr, çirayên bendewariyê li ser sînga biyaniyê vêdikevin. Babelîskên hûr, xweziyên temenê me bin gor dikin bin gor. Giyan teşiya mirineke sermedî dirêse. Em bûne, em bûne hişekî belakirî di nava zeviyeke sêwî de tabloya welatekî laşderizî nîgar dikin. Mîna, mîna rewrewka sawîran li pêş û şena xewnan em direvin, bi hûçikên asoyan digirin û ber bi gerdûneke bêsînor diherikin û kirasê. Û kirasê evîneke mişixtî li bejna kenekî sêdarkirî dikin û gavên me û gavên me qonaxa demsaleke bêbuhar dipîvin. Destarê jiyanê bi dilekî xayîs digere. Û peyv bi kevirên xedengan dilikumin li ser kavilên tunebûnê li xwe digerin. Bi şevnema mijeke westiyayî, bi mehderên azariyan hêdî hêdî em têne nixamtin. Em têne nixamtin.